Tevî tundiya êrişên asîmanî yên Îsraîlê li ser çend navendên leşkerî yên Sûriyê û destwerdana wê ya bejahî ku rojane derbasî nava axa Sûriyê dibe bi taybetî jî li her du parêzgehên Der'a û Quneytra yên başûrê Sûriyê, lê niha dan û standin di navbera berpirsên hikûmetên her du welatan de dest pê kirine. Wezîrê Karê Derve yê Sûriyê Es'ed Şeybanî di hevpeyvînekê bi ajansa Reutersê re gotibû ku Şam hêvî dike danûstandinên bi Îsraîlê re di demeke nêzîk de ji nû ve dest pê bikin. Ajansa nûçeyan a fermî ya hikûmeta Sûriyê ragihand ku roja Yekşemê bi navbênkariya Amerîkayê civînek di navbera nûnerên Îsraîl û Sûriyê de li Urdunê pêk hatiye. Di civînê de aliyên ewlehiyê û parastina aramiya li ser sînorê hevbeş, her wiha hebûna leşkerî ya Tirkiyê li Sûriyê hatine gotûbêjkirin. Çavkaniyeke dîplomatîk ji ajansa Sanayê re ragihand ku Wezîrê Derve yên Sûriyê Esad Şêbanî bi beşdariya Serokê Îstixbarata Giştî û Leşgerî bi aliyê Îsraîlê re civîneke li Urdunê pêk aniye. Civîn bi navbeynkariya Amerîka hate lidarxistin û armanca wê kêmkirina aloziyê û rawestandina êrîşên Îsraîl li ser axa Sûriyê bûye. Di civînê de her wiha li ser vegirîna danûstendinê ewlehiyê, aktîva peymana veqetandina hêza a sala 1974 an û vekişîna hêzên Îsraîl ji herêmê ku piştî heştê meha duwazdan a sala 2024 an hatibû kontrolkirin, hat nîqaşkirin. Şandeya Sûriyê di civînê de tekez kir ku serwerî û yekîtêya axa wê divên bên parastin. Belî belavkirina vê nûçeyê duh roja Yekşemê di hevpeyvîneke bi ajansa Reutersê re Wezîrê Derve yên Sûriyê Es'ed Şêbanî gotibû ku Sûriye hêvî dike danûstandinê ewlehiyê bi Îsraîlê re di demekê nêz de ji nû ve dest pê bikin. Şêbanî da xuyanîkirin ku tevî nebûna baweriyê di navbera her du aliyan de lê divê rêyên diplomasiyê vekirî bimîne. Şêbanî diyar kir ku mijara herî sereke ya Şamê rawestandina êrîşên Îsraîlê li ser axa Sûriyê ye. Wezîrê Derve yê Sûriyê got ku di destpêka vê salê de her du aliyan li ser piraniya xalan ên peymana ewlehiyê bi nivîskî gihaştibûne têgihaştinekê. Pêşinyara peymanê her wiha avakirina çend herêmên ewlehiyê li başûrê Sûriyê û herêmeke bêçek ku tê de tenê hêzên netewî yekbûyî hebin dihewîne. Li gorî Şêbanî divê peyman rê li ber rawestandina êrîşên Îsraîl û vekişîna hêzên Îsraîl ji axa Sûriyê veke. Şêbanî eşkere kir ku di dema niha de baweriya Sûriyê bi Îsraîlê nayê. Wî îdia kir ku Îsraîl di derbarê pêkanîna têkhiştinên berê de û îradeya rastî nîşan nedaye û hewl daye ku pêkanîna wan dereng bixe. Piştî êrîşa Îsraîl ya ser bargeha Ebû El-Zuhur a li parêzgeha Idlibê nakokî zêde bûn. Îsraîl îdia kir ku li bargehê amadekariya bo bicîhanîna hêzên Tirkiyê dihate kirin, lê Sûriye û Tirkiye vê îdiayê red kirin. Şêbanî got ku Şam berê jî Îsraîl agahdar kiribû ku bargehên leşgerî yên Tirkiyê nayên avakirin. Li gorî Şêbanî, Amerîka bi awayekî berdewam zextê li ser Îsraîlê dike da ku vegere li ser maseya danûstandinê. Washington her wiha dixwaze mekanîzmeyeke ava bike ku rê li ber pevçûna navbera Sûriye, Îsraîl û Tirkiyê bigire. Di heman demê de Şeybanî diyar kir ku Sûriye dixwaze deriyê dîplomasiyê vekirî bihêle û têkiliyên aramî bi welatên herêmê re ava bike. Niha jî ji Lazqiya Sûrî Fatih Camûs siyasetmedar beşdarî vê bernameyê dibe. Birêz Fatih dema we xweş be. Rewş çawa veguherî da ku piştî rojekê ji êrîşa Îsraîlê li dijî Şamê ev civîn hatiye li darxistin û danûstandin dest pê kirine. Ku duho li Urdunê bi navbînkariyeke Amerîkî Sûriye û Îsraîl li hev civiyane. Taybet piştî rojekê ji êrişa Îsraîl li ser Şama paytexta Sûriyê. Rewş çawa veguherî da ku piştî rojekê ji êrişê tenê ev civîn li Urdunê hatiye lidarxistin. Baweriya min de ku di koka xwe de di berê hevdîtin hatine kirin di navbera Sûriye û Îsraîlê de. Hikûmeta Sûriyê li gor daxuyaniya Wezareta Karê Derve ev hevdîtin ji ber heşt caran êrîş ji aliyê Îsraîlê ve hatiye kirin, bi taybetî jî li rojhilatê Idlibê li balafirgeha Ebû Zuhur di baweriya min de Em niha di rewşa xwe ya herî xerab de ne di dîroka Sûriyê de. Berî her tiştî hejmareke mezin ji destên derve hene destwerdanê di Sûriyê de dikin wek ku ew dixwazin. Sûriye wisa xuya dibe ku di nav di rewşeke pir xerab de ye, di aliyekî di bin givaşên Tirkiyê de ye, di aliyekî din di bin zexta Îsraîlê de ye. Ev rewşa ku tê de derbas dibe wisa kir ku Îsraîl peymanên berê pûç bike, bi taybetî peymana 1974 an û dest bi êrîş û destwerdanan ewlehiyê kir û dest bi Operasyonên wêrankariyê li hember saziya leşkerî ya Sûriyê kir. Îsraîl wek ku çawa Tirkiye li Sûriyê nêzîk dibe, Îsraîl jî nêzîk dibe. Ev nelihevkirinên ciyosiyasî di navbera wan de hene lê aliyekî trajîdîk û aliyekî komîk heye ku ev herdu alî bi xwe jî Mixabin îro dijî hev kar dikin, her yek ji aliyê xwe ve derewan dike, bahaneyan derdixe ku her Tirkiye dibêje Tirkiye di bin kontrola min de ye, Îsraîl jî dest ji Sûriyê bernade ku dibêje gef li ser min hene. Di encamê de nearamiyek heye ku destwerdanek leşkerî heye û ev rewş wisa kiriye ku hikûmeta Sûriyê jî bihêle ku Amerîka navbeynkariyê bike û ji da ku diyalog berdewam bike diyaloga ewlehiyê ez bawer dikim ku her şertek bê ferzkirin wê peymaneke ne baş be ji Sûriyê re wê piştî wê peymanên din di berjewendiya Îsraîlê de bin Îsraîl hest dike ku ew baş dizane wê Sûriyê çi çêbibe, çi çêdibe, ew baş dibîn dizane ku Amerîka rewşê kontrol dike, tişta ku çêdibe ji bo di berjewendiyên Îsraîlê de ye her hevdîtinek, her danûstandinek çêbibe Di encamê de ew Îsraîl dibêje 40 kîlometran derbasî sînor bûye. Ew mixabin tiştekî wisa çêbûye. Sûriye di vî halê de derbas dibe. Sûriye berê rewşa wê di aliyê siyasî de baştir bû lê nikarîbû ku xwe ferz bike li ser Îsraîlê. Niha di vê lawaziyê de wê çi bike? Tê xwestin ku bi awayekî din kar bê kirin ku rewşa civakî bê pêşxistin, aliyê niştimanî bê bihêzkirin û kar li ser wê yekê jî bê kirin ku veguherîneke demokratîk çêbibe ku li gor biryara 2254 ya ewlehiya navdewletî û li başûr û li bakur û rojhilatê Sûriyê û li başûrê rojavayê Sûriyê lihevkirin çêbibe bê vê demokratîbûnê bo bê ku ev guhertin çêbibe rewşa Sûriyê gelekî xerab e her roj bi roj xerabtir dibe. Belê baş e. Esad Şeybanî gotiye derfeteke dîrokî li ber Îsraîlê heye. Ew derfet çi ye? Wê Sûriye çi bide Îsraîlê? Ez bawer dikim ku ew welatên ku berê şerê Îsraîlê kirine yan jî beşdar bûne di sala heftê û sisiya yan berî wê yan piştî wê û alîkar bûne bi bereya muqawemeyê dijî Îsraîlê de ev welat wê nikaribin lihevkirinên niştimanî pêk bînin. Rewşa Sûriyê gelekî xerab e. Îsraîl amade ye, di her demê de amade ye ku derfetê ji xwe re bi kar bîne. Niha derfeteke dîrokî li ber destê Îsraîlê ye lê li ber destê Sûriyê rewşeke xerab heye. Rewşa Sûriyê di aliyê demokrasî, di aliyê pirsgirêkên navxweyî de. Di aliyê din de nehevgirtiye. Berê heger heger rewşa wê baştir ba wê karîba veguherîneke demokratîk çêkiribaya rewşa civakî baştir dibû gelek rê û rêbaz hene ji bo ku deverên dagîrkirî rizgar bibe di nav de bikaranîna çek heye. Peymanên navdewletî hene lê bi rastî niha derfeteke dîrokî ji bo Sûriyê tune ye. Derfeteke dîrokî ji bo çi tune ji ber ku Sûriye lawaz bûye, bêhêz bûye. Di vê rewşê de Amerîka hewl dide rewşê kontrol bike. Ji ber vê yekê derfet li ber destê Sûriyê tune ye. Başa Îsraîl û Sûriyê di civîna li Urdunê de li ser avakirina odeya operasyonan a hevbeş nîqaş kirin. Wê mekanîzmeya kar çi be û çima li Urdunê taybet? Ya din jî destpêka salê xalên peymaneke di navbera her du aliyan de hatibû nivîsandin ku dê herêmeke ewle li başûrê Sûriyê were avakirin. Îsraîl dîsa vê daxwazê dike. Bi rastî tişta ku Îsraîl dixwaze ew e ku aloziyên kûr derxîne, şertên giran ferz bike ku êdî rê li ber rabûneke niştimanî ya Sûriyê bê girtin û Sûriyê nikaribe daxwaza mafê xwe yê rewa bike. Ev di destpêkê û dawiyê de ev armanca Îsraîlê ye. Wek çawa li Misir û Urdunê kir û hejmara hêzan destnîşan kir. Rast e ku ev peyman di dema dawiyê de tê dibe ku bê bicihkirin lê Misir demeke dirêj bi ser de derbas bû û xwe ji bin barê van peymanan dernekat û nikarîbû balansekê di hêzê di navbera xwe û Îsraîlê de biparêze. Tevî çiqas gotin hene ku manorên leşkerî hene, pêşxistina saziya leşkerî heye lê ev rewşa Misirê ye wê ya Sûriyê çawa be? Sûriyê tu nikare bigihêje encamekê bi tenê tu dikare di aliyê siyasetê de bigihê encamekê. Di encamê de ev rewş ne di berjewendiya Sûriyê de ye. Kerem ke. Belê baş e berjewendiyên Amerîka ji van danûstandinan çi ne? Gelo razîkirina Tirkiye ya Îsraîl e? Ez dixwazim tu carek din pirsa xwe dubare bike Baş e. min baş nebihîst. Berjewendiyên Amerîka ji navbênkariya di van danûstandinan de çi ne? Gelo razîkirina Tirkiye yan jî Îsraîl e? Ez bawer dikim her kes, her kesê di Sûriyê de yan li cîhanê be ku wisa bibîne ku rola Amerîkê di berjewendiya Sûriyê de ye ew dûrî rastiyê ye. Ku ew wisa dibîne ku ew şopandina Amerîka û welatên rojavayî di berjewendiyê Sûriyê de ye ew gelekî dûrî rastiyê ye di destpêkê û dawiyê de Tevahiya ev gavên ku têne avêtin, ev daxuyaniyên ku têne dayîn bi taybetî ji aliyê Trump ve ne di berjewendiya Sûriyeyê de ye. Çi gavek ji bo çêkirina zextê li ser rejîma Sûriyê ew di berjewendiya Îsraîlê de ye di destpêkê de. Belê. Belê, Îsraîl hikûmeta Sûriyê weke gefekê dibîne. Metirsiyên Îsraîl wê bi danûstandinan bi dawî bibin. Ez bawer dikim ku Îsraîl hindek metirsiyên wê hene û Tirkiye jî her wiha metirsiyên wê hene. Ji ber ku ev her du alî ji her hêzeke ciyosiyasiya Sûriyê ya nû ditirse. Heger ew hêz pêşketî be wê gelekî jê bitirsin. Ev nakokiya ciyosiyasî di navbera Sûriye û Îsraîlê de Tirsekê çêdike, tirsekê li cem Îsraîlê çêdike. Îsraîl bi giştî ji vê yekê ditirse û ditirse ku hêza ciyosiyasî ya Sûriyê dîsa bê avakirin. Ew ji hinek hêzên din jî ditirse ku projeyê wê yê din hene ku ew cem hindek aliyên îslamî, aliyê cîhadî jî giring e. Ew ji vê yekê jî ditirse di aliyê siyasî û civakî de Îsraîl ditirse. Ji ber vê yekê Îsraîl bi cidî li ser vê yekê disekine. û hewl dide ku van metirsiyan, sedemên van metirsiyan bide alî û rûbirûyê van metirsiyan nebe û ew li Tirkiye jî hinek îdiayên nerast hene. Ew dema ku Erdogan bixwaze jiyana xwe ya siyasî bi dawî bîne, bi taybetî di aliyê Wê yekê de ku rola wî ya îslamî li Tirkiyê li nav welatên îslamî bi dawî bibe, ew ê destê xwe ji Sûriyeyê bikişîne û çi girêdana xwe bi hêzên îslamî re bi dawî bîne. Heger şerek derkeve li Sûriyê û li herêmê bi giştî wê ew vê yekê ditirsin. Îsraîl jî ji vê yekê ditirse eger Ku şerek derkeve eger yek ji sedî be jî ew ditirse kerem ke. Belê, lihevkirinek navbera her du aliyan de di destpêka salê de ez bawerim hebû. Lê ew lihevkirin neçû serî. Wê pêşeroja danûstandinên vê carê çi be? Nerîna min de siberoja van danûstandinan û ev ê ku roj bi roj têne kirin bi awayekî berdewam têne kirin. Armanca wê ya sereke ew e ku Îsraîl berî her tiştî bigihîne garantiyên astbilind ku heger li wir gefên Sûrî derkevin ku Sûrî bixwaze erda xwe vegerîne û rê li ber peymanên xirab bigire. Di encamê de Îsraîl giringiyê dide vê mijarê. Sûriye jî eşkere vê yekê dixwaze, daxuyaniyê dide ku ew dixwaze erdê xwe ya dagirkirî vegerîne û vegere peymanên sala 1974 an û bi awayekî serbixwe û rewa colan vegere bin serweriya Sûriyê. Lê ev daxwazên Sûriyê gelekî zehmet in li gor Îsraîlê. Îsraîl dixwaze berî ku ev yek pêk bê daxwazên xwe pêk bîne. Kerem ke. Belê baş e Îsraîl û Tirkiye li ser xaka Sûriyê di nava aloziyekê û şerê berjewendiyan de ne. We jî hinekî behsa vê mijarê kir. Wê Tirkiye dinî dijî van û van danûstandinan be, ger lihevkirin bû, wê Tirkiye helwesteke çawa nîşan bide? Tirkiye ne kêmtir e ji temayiya wê û nerîna wê ji Sûriyê re ne kêmtir ya Îsraîlê ye. Ez dibînim ku Îsraîl metirsiya wê zêdetir e li ser tevahiya herêmê ne bi tenê li ser Sûriyê. Tirkiye vê siyasetê dike, vê stratejiyê bi cih dike. Tirkiye sînorê wê heye, hêza wê li Sûriyeyê çiqas e ew li ser wê yekê disekine. Aliyê peravên Sûriyê ji aliyê hêzên olî, olperestê Tirkiyê nayê ji bîr kirin. Ev aliyekî wê yê dîrokî heye. Ew niha çanda xwe ya berê vedijînin. Erdogan vê zêdetirî carekê gotiye ku ev kesên ku nabînin ku di demeke nêzîk de wê lîwaeke din lîwa Helebê bê avakirin. Tirkiye timayê wê yê rasterast hene di Sûriyê de di vî aliyê de di aliyê rastiya rewşê de ew metirsiyê çêdike. Îsraîl jî metirsiyê. Îsraîl naxwaze Tirkiye pêş bikeve û naxwaze hêza wê li Sûriyê zêde bibe. Îsraîl baş dizane ku zêdetirî 20 navendên leşkerî û ewlehî hene ê Tirkiyeyê ne. Îsraîl dizane ku rewş bi çi rengî ye. Dibe ku Tirkiye êrişî ser berjewendiyên Îsraîlê bike ji ber Tirkiye niha hêza wê ya stratejîk heye ji bo her projeyeke îslamî bê bicihkirin di encamê de ew kare gavên baş bavêje. Tirkiye di aliyê dîrokê de gelek derew kirine Di çi aliyekî desthilatdar hebe têkiliya wê bi Îsraîlê re ye, di serî de Erdogan bi taybetî Erdogan di van bûyerên Sûriyeyê de di di van bûyerên dawiyê de Erdogan têkiliyeke wî ya. asê û kûr û bihêz hebû bi Îsraîlê re. Ew ev di navbera wan de bazirganî hebû di navbera Îsraîl û Tirkiyê de û Îsraîl ji gelek ji rewşên tengav hate rizgarkirin û gelek caran çek û cebilxane jî bi hev re guhertine. Ev daxuyaniyên Tirkiyê ne rast in. Tirkiye di vê şerî de lawaztir e lê di dawiyê de wê Îsraîl çi bixwaze wê pê razî bibe û ti carî ew ê nikaribe li hember Îsraîlê derkeve û em ê wê zirara herî mezin bigihêje me. Baş e, Yekîtiya Pêkhatiyên Sûriyê çi bandorê li ser serxistina Sûriyê di qadên navneteweyî de dike? Ez dixwazim tu carek din dubare bike pirsa xwe. Belê baş e, Yekîtiya Pêkhateyên Sûriyê wê çi bandorê li ser serxistina Sûriyê di qadên navneteweyî de bike? Mixabin dîsa min baş fêm nekir ger hûn dubare bikin. Belê baş e ez ê careke din dubare bikim. We jî behsa lewazbûna Sûriyê kir lê yekîtiya pêkhateyên Sûriyê wê çi bandorê li ser serxistina Sûriyê di qadên navneteweyî de bike? Ez bawer dikim ku yekîtiya pêkhateyan ne têgeheke di cihê xwe de ye. Ez dixwazim tiştekî cuda pêşniyar bikin ku em hêza ciwanan pêş bixin, gavê ber bi demokratîzekirineke rasterast bavêjin û em maf bidin her kesî ku hêjayê wî mafî Li Sûriyê bi tevahî di encamê de ev gav wê bihêle yekîtiyeke rastîn bê avakirin. Di destpêkê de divê bandorê li rabûna niştimanî bike û amadekariyên vî welatî li hember her destwerdaneke derve bihêz bike û bandorê li saziyên navneteweyî bike. Belê baş e. Gelek spas siyasetmedar Fatih Camûs ji Lazqiya Sûrî hûn beşdarî vê bernameyê bûn. Spas ji bo beşdarbûn û nirxandinên we.